Piştî daxwaza nûnerên heşt welatan di nav van de nûnerê rejima Sûriyê ji netewên yekgirtî birakirina sizayan li ser welatên wan. Ji ber rûbirûbûna koronayê, Yekîtiya Ewropayê dibêje, rê li ber alîkariyên mirovî û bizîşkî di vê rewşê de vekiriye. Berdevkê bi navê nûnerê bilindiyê ewlehî û siyaseta derve li Yekîtiya Ewropayê Peter Stano, roja înê 27 Adarê lêdwanekê de ji ajansa Akî ya Îtalyayê re got ku di çarçovaya sizayan de li ser hewlwelatekî ji ber rewşa vîrusa koronayê drûst kiriye, rê li ber alîkariyên mirovî û bizîşkî negirtiye ji ber ku dema sizayên hatî sepandin, aborî bin û girêday rêgiriyê lêkirîn û firoştinê di navbera welatan de bin, ew yek kelûperên xwarinê û alîkariyên bizîşkî li xwe nagire, wekû çawa niha rewş bi sedema belavbûna nexweşiya koronayê durust bûye. Stano serbar kir ku çalakiyên mirovî û alîkariyên bizîşkî rêgirî ji wan re di vê rewşê de tevlî sizayan nayê kirin, divê hemî kompanî û aliyên din ji wê yekê agahdar bin. Lêdwana berdevkê bi navê nûnerê bilindiyê ewlehî û siyaseta derve li Yekîtiya Ewropayê Peter Stano di çarçoveya bersiva wî de derbarê helwîsta Yekîtiya Ewropayê ji nameya ku nûnerên heşt welatan di netewên yekgirtî de endam, di nav wan de nûnerê rejima Sûriye û Îranê ji emîndarê giştiyê netewên yekgirtî re ku tê de daxwaz kirine, siza li ser wa werin rakirin da ku alîkariya wan ji bo rûbirûbûna nexweşiya koronayê werekirin hatiye. Ji sala 2011 ve û piştî şoreşa Sûriye û tewanên ku rejima Sûriye di beramberî gelê Sûriyê de ji kuştin, zindankirin, eşkencedan û terorkirin û komkujiyan encam da. Amerîka û Yekîtiya Ewropayê û hejmarek welatên cîhanî ku bi dostên gelê Sûriyê îro têne naskirin, sizayên tund li ser rejima Sûriye û serokê wê Beşar el-Esed hejmarek berpirs û kompaniyên bi ser ve, wek fişar li ser Esed û rejima Sûriyê ji bo rawestandina kuştin û binpêkirinan, sepandin û danûstandina bazirganî û kirîn û firoştinê pêra hatiye qedexekirin.